Ji bo zanyarên zêdetir li ser kombûna vê şandê digel karbidestên Helebê, dawî zanyarî di nava Kobanê de rewş çawa derbas dibîtin, aya ev dûrpêça li ser Kobanê hatiye rakirin, rewşa mirovî di nava Kobanê çawa derbas dibîtin, Birêz Mistefa Şêx Muslim, Şêwermendê Rêveberiya Xweser li Kobanê mêvanê me ye. Birêz Mistefa, tu gelekî bi xêr hatî ji bo Kurdistan 24 destpêkê. Em behsa vê civînê bikin. Ev kombûna îro hatiye kirin di navbera desthilatdarên Rêveberiya Xweser an bijin Asayîşa Kobanê digel Asayîşa Helebê. Mebest ji vê kombûnê çi bûye? Behsa çi hatiye kirin? Belê êvara we bi xêr be, êvara temaşevanan jî bi xêr be. Ji xwe yanî ev şandeya ku berê xwe da Helebê di heman lihevkirinê de gotûbêjan dike çawa ku yanî hindek bêjin xalên wê rêkeftina herî dawî hatine cîbicîkirin û hindek jî hîn mane. Gotûbêjên herî zêde derbarî lihevkirina dawî bûn ku wê yanî xalên em bêjin hevbeş di navbera hêzên ewlekariya hundirîn ya hikûmeta veguhêz li Sûriyê û di heman demê de endamên asayîşa Rêveberiya Xweser li Kobanê wê yanî bêne avakirin di saetên pêş de li gorî zanyariyên ku bi dest me ketin ji endamên şandeya Rêveberiya Kobanê. Ji xwe nirxandina civînê gotin ku civîn nêzî du saetan dirêj kir û bi atmosferek erênî derbas bû. Gelek soz hebûn derbarê rewşa xirab, rewşa mirovî xirab li Kobanê ku wê bi dawî bibe. Lê ez dixwazim balê bikişînim ser vê ku ev soz ne cara yekem in ku têne dayîn. Gelek car berê dema ku şande ji Kobanê çû, dema ku ew dihatin Kobanê yan jî gundewarên Kobanê, Her tim sozên bi vî rengî didan lê ema di warê pratîkê de li ser erdê hetanî niha ti guhertin tune ye. Lê vê carê dibêjin yanî mijar cuda ye. Îtir rêkeftin heye, lihevkirin heye. Dibînin li Hesekê, li Qamişlo dikeve warê cêbecêkirinê de bend û nuqatên vê rêketinê. Em behsa rewşa mirovî bikin li Kobanê. Niha gelo rewş çawa derbas dibîtin? Klîdor hatîne vekirin, alîkarî digehen, yanî xwarin, vexwarin, kehreb, înternet ev tişt baş bûyne? Yanî rewşa mirovayî xerabtirî destpêkê ye ji ber ew depoyên ku li navenda bajarê Kobanê, di bazarên Kobanê de hemû vala bûne û yê ku vala nebûyî jî ber bi valabûnê ve diçe. Ji xwe elkîtrîk hetanî vê kêliyê tune ye bi temamî. Ava vexwarinê her wiha yanî înternet jî qut e, derman û şîrê zarokan. Duh ji xwe hindek keskayî derbasî Kobanê bû lê ez dixwazim tekez bikim ku di riya qaçaxî re derbas bû. Ew jî ciyê mixabîniyê ye yanî şerm e îro hikûmetek dorpêçê li bajarekî ku di hundirê Sûriyê de ku yanî em jî hemwelatiyê Sûrî ne, em jî xelkê Sûrî ne. Dorpêç di derheqê me de tê em bêjin îlankirin. Di heman demê de jî tişt bi rengekî qaçax derbas dibin. Yanî ev yek nayê qebûlkirin. Gerek bi rengekî fermî ambargo an jî çembera li ser Kobanê bê şikênandin ta ku pêwîstiyên jiyanê derbas bibin. Nakokiya siyasî ji xwe em dibînin çawa saet bi saet têne gotûbêjkirin, têne nîqaşkirin, hindek xal têne cîbicîkirin. Lê rewşa xirab, rewşa mirovayî xirab li hundir Kobanê hîna wekû berê ye. Baş e Kek Mistefa. Te got ku civîn erênî derbas bû ya digel desthilatdarên Helebê. Yanî di civînê de behsa vê dorpêçê nehatiye kirin ev dorpêça tund ya li ser Kobanê kengî wê bi dûmahiyek were, kengî wê krîdor vebin, alîkarî wê bigehin nava Kobanê de. Yanî di civînê de behsa van xalan nehatiye kirin. Belê yanî li gorî endamên şandeyê ku agahî dane min ku yanî destpêkê behsa vê yekê bû û careke din dîsa soz dan ku wê dorpêç li ser Kobanî rabe, xizmetguzarî wê wekû kehrebê, wekû avê wê ji nû ve bêne Kobanî. Lê me min got û ez dîsa jî dubare dikim ku ev soz ne tiştekî nî ye. Yanî berê gelek car dema ku li hev diciviyan Rêveberiya Xweser, Asayîşa Rêveberiya Xweser û aliyên din ku ser hikûmeta veguhêz ya Şamê ve her tim sozên bi vî rengî hebûn lê di warê pratîkê de tiştek li ser erdê tune ye hetanî vê kêliyê. Zor baş e. Yanî soz di kombonê de hatîne dan di civînê de ji bo vê çendê dorpêç were rakirin yan jî çaverê biryarê dikin ji Şamê biryar ji bo wan were. Tiştê wisa Heleb biryarê li ser Kobanê didetin yan jî Şam? Eger li Helebê an jî Şamê bê li ser zimanê rayedarên Helebê ew kesên ku di civînê de rûniştî bû soz hatine dayîn ku wê rewşa Kobanê berçav bigirin û ambargoya li ser Kobanê bisekinînin. Kengî yanî dem nehatiye diyarîkirin, seqfekê zemenî ji bo helgirtina dorpêçê nehatiye diyarîkirin? Yanî li gorî zanyariyan di dest me de ku mumkîn e di saetên pêş de xalên hevbeş li Çelebiyê çêbibe ew jî ku li başûr rojhilatê Kobanê di heman demê de wê rewşa Kobanê baş bibe ev li ser zimanê kesên ku li wir hazir di wê civînê de lê ema yanî heman demê de eynî wê sozê hate dayîn di çûndina destpêkê ya Rêveberiya Xweser ber bi Helebê ve. Baş e. Kek Mistefa di nava Kobanê de yanî ew hêzên asayîşê Yên Şamê hatibûn ji bo Hesekê û Qamişlo û Kobanê niha li ku derê ne, li ku bi cih bûyne? Ya duyê jî hêzên Hesedê bi çekên girav hêşta çekên giran hêşta di nava Kobanê de mayne yan çûne derdorê Kobanê? Yanî ew hêzên ku hatine gundewarên Kobanê hêzên ser bi hikûmeta veguhêz ya Şamê ve Li rojavayê Kobanê li gundê Qinayê an jî Şêxler bi cî bûne. Bi rengekî hevbeş yanî ne bi serê xwe ne, bi hebûna endamên asayîşê, asayîşa Kobanê navenda bajêr hebûna wan tune ye. Derdorê Kobanê gelek gundên Kurdan hîn hebûna endamên Wezareta Berevaniya Hikûmeta Veguhêz hîna tê de ne, hîn şinda venekişiyane. Li gorî rêkeftinê gerek şinda vekişên asayîş em bêjin berevanî yan jî hebûna xwe li wan gundan hebe. Heta nînha yek hîn nehatî cîbicîkirin. Hêzên HSD ku li Kobanê an jî li derdora Kobanê yanî li cihê xwe ne ew jî bêhtir pirsek serbazî ye yanî ez haya min jê tune ye. Zor baş e. Kek Mistefa te got ku heşta dorpêş berdewam e li ser Kobanê. Yanî di niha de çi tiştek ber bi kêmbûnê diçe? Eger ev dorpêç neyê rakirin, klîdor neyên vekirin, yanî lewaneyek karesat dirust bibin, karesatên mirovî dirust bibin. Çi tiştek ber bi kêmbûnê diçe, ber bi nemanê diçe ku pêwîstiyeka zerûr bîtin ji bo xwişk û birayên me li Kobanê? Yanî sûtemenî herî zêde tê bikaranîn ji ber nebûna elkîtrîkê ku hemû saziyên rêveberî li vê derê sûtemeniyê bi kar tînin di riya cenetoran re ku elkîtrîkê peyda bikin ta zanibin kar û barên xwe pêşkêşî gel bikin. Di heman demê de derman, nexweşxaneyan, em bêjin şîrê zarokan yanî hemû pêdivî û pêwîstiyên jiyanê êdî ber bi xelasbûnê ve diçin. Gelek saziyên Kobanê ragihand ger ku rewş wisa bimîne wê di demek nêz de êdî nikanibe xizmetên xwe pêşkeş bike di encama nema nebûna sûtemeniyê û derfetên ku karibin xizmetên xwe pêşkeş bikin. Zor baş e birêz Mistefa Şêx Muslim şêwermendê Rêveberiya Xweser li Kobanê digel min bû. Kak Mistefa bibore dawî pirsyar enternêta te gelek baş e. Ew bi çi enternêtê ya Sûriye yan ya Tirkiye tu digel me peywendiyê girê dideyî? Ya Tirkiye ye. Ji xwe ew jî tevî Kobanê bajarek sînorî ye. Li hin deveran internetê Tirkiye heye. Ew jî li seranserî Kobanê ez dikarim bêjim yanî bi dehan an jî hejmareke pir kêm e bi kar tîne. Yanî interneta Sûrî qut e, qut bûye li Kobanê, niye? Interneta Sûrî ew ji xwe bû serê salekê ye tune ye. Piştre interneta me yî heyî li vê derê kampanya Arcel internet ji gel re peyda dikir. Ew jî qut bû di piştî yanî van êrişê dawî û ew dorpêça li ser Kobanê. Zor baş e. Berêz Mistefa Şêx Muslim, Şêwermendê Rêveberiya Xweser li Kobanê mêvanê min bû. Gelekî spas hûn her hebin.